من دی wextê seher horîya dêmqemer ji bircê hate der wekî fendû fener ji bircê hate der wekî fendû fener ay lê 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 ay lê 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 lê. Ronî da çar taraf dîlbera singsedef Sîneyê min kir hedef canım me kir telef Sîneyê min kir hedef canım me kir telef ay lê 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 ay lê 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 lê. Bimeş و perî zulfên reşt û kerî Pirr kirin zerî wekî min serserî Pirr kirin zerî wekî min serserî ay lê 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 ay lê lê